Belê temaşevanê hêja niha jî me mêvandariya Hisên Mişkşîn endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê kiriye. Dem baş mamoste. Dem baş silav û rêz. Mamoste em ê ji daxuyaniya we de dest pê bikin. Duh we weke Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê we daxuyaniyek belav kir. Tê de li bin navnîşana Kurdistana Sûriyê di metirsiyê de ye. Gelo ew tê wê wateyê ku hewl ji bo jinavbirina doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê tê kirin? Belê, berê serast bikim Hesen Meşkînî. Belê, bes berî wê ez dixwazim yanî tişkî hêvîkê bêj tişkê bêjim. Yanî em hêvîdar in bi rastî ev agahiyê me daxwaniya xwe daxistiyê ne rast bin yanî. Yanî ev hêviyek me yê em temenî dikin ke ne rast be. Lê bi rastî gor yanî agahiyê gihiştî me ev agahî rast in. Haziriyek tê kirin Ge çetê Hrar Şerqiyê li ew ne Cêş el Hur in ne Artêşa Azad in hinek dibêjin çima wana gotine çete ne gotine ew kesê we gotiye ew kesê bi nav Cêş el Hur in ew ne Artêşa Azad in bi rastî ew çete ne yanî. Ev agahiya gaşne ê me me jî dît wacibê me yê em van agahiyana ji miletê xwe re bêjin ji tevgera Kurdî re bêjin û ji peyder jî bêjin. Baş e. Mamoste di daxuyaniya we de we bang li Encûmena Niştimanî ya Kurdî kiriye ku bêdeng nemîne. Divê Encûmena Niştimanî ya Kurd derbarê Rojhilatê Çemê Feratê û gefên Tirkiyê çi bike? Çi helwestê bistîne? Belê gelek tişt heye kare bikî yanî. Yanî danûsandana bi dewletê heye, karin karê diplomasiyê bikin, îro li Kurdistanê ne, yanî hêviyek me heye û bangek em dişînin ji Kurdistanê jî îro pêşmergeyê roj li we deran e, ka rola wê yanî ka ti rola wê tune ye îro ro ka çi dikin, rewş gelkî xerab e. Ez rastî bêjim rewş gelkî xerab e. Encûmena Niştimanî agahînê wilo li çi dewletê li çi dera çêbivaya ana bi dehê civata çêbivaya li hevdu rinênê ka em ê çi bikin em ê çi nekin welatê me di xeterê de ye bi rastî yanî. Mamosta çûna pêşmergeyên roj ji bo Kurdistana Sûriyê, gelo ew gef û tehdîdên Emêrk Tirkiyê wê werin rawestandin? Bi rastî ez dixwazim vêya bêjim. Îro em dibêjin sebeb pkk û PYD yê. Ew jî dibêjin na sebeba êrîşê tunebûna Kurda yê. Temam em bi we re sebeba êrîşê tunebûna Kurda yê. Were em ê vê hecetê ji Tirka bistînin. Îro gog li hêla PYD yê. Li hûn dibînin hecet û Kurd û Kurdistanê temam werin ji bo xatirê me re yanî gava hûn dibînin wilo yê sûretê Abdullah Ocalan ji bo çûn ser sînora re dikin. Hûn îro ro yanî pkk di qayîma Erhabê de yê dîsa Erhabê de yê a terorîstê yê dinyayê de îro do sê serkirdeyê wan serê wan xwestin dê çima sûretê serokê xwe rakin li ser sînor. Û hege em ê welat gişî hûn dikin qurbana felsefa serok û û pkk îro ro heceta Tirkî derbasbûna wê di Kurdistana Sûrî de pkk yê were em li hev bikin. Îro gok ketî hêla wan. Pêşmerge hene, bi deha partiyê Kurdî xêrî wan hene, encûmena Kurdî heye, serbixwe hene. Ka em ê kar kî bikin? Werin em ê vê hecetê destê Tirkî bikişînin yanî em ê bistînin. Wexta gava Tirkî wê çaxê ha derbas bû û li me xist, Wê çaxê gava yek ji van partiyan a ew enciman ew kî bi kurd li wexta li hembera wê nesekine bi rastî wê çaxê çi bêjin karin bêjin yanî. Baş mamosta çûna hêzên pêşmerge ji bo Kurdistana Sûriyê gelo Tirkiyê ew ê wê yekê bipejirîne, wê qebûl bike? Bera em bikin û bera Tirkî qebûl neke. Şerê birakujiyê wê çênebe li Kurdistana Sûriyê di navbera PYD yan YPG û hêzên pêşmergeyên Roj de. Tevî ku PYD dibêje em du hêzan li Kurdistana Sûriyê qebûl nakin. Lê ez min çi got, gava ka ew dixwazin vê hecetê destê Tirkiyê bistînin, ew ê temam bikişînin. Ka werin em ê li hev bikin. Wext ka hûn daxwaziya we Kurd e û Kurdayetî ye û Kurdistan e, ew ê li hev bikin. Her tişt dibe qurbaniya welat lê ez em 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 dibînin îro ro ew welat û milet tev de dikin qurbana fikrê Abdallah Ocalan û Ocalan. Mamosta yanî em bêjin wêneyên Abdallah Ocalan û hizir û fikrên pkk li Kurdistana Sûriyê heger rabin ew em karin bêjin ew tehdît yan jî êrîşên Tirkiyê werin rawestandin? Birayê delal, mamoste. Belê. Gava ke îro Tirk wilo dibêje, divê ez vê hicetê destê Tirkî bikişînim û ez xidmeta miletê xwe û welatê xwe bikim. Bera wilo nekim, yekî yanî ez hêva vekirî bêjim, vekirî bêjim, ji berî mehekê di Amerîkî û Frensî daxwaziyekî wan heye bi hevdûr kar dikin. Encûmanê û PYD'ê bigihînin hevdû. Ne yekîtî yanî hev beş kar bikin. Wan eşkere got, vekirî got û ew zanin, belkî ana gudarî dikin. Ger PYD û Encûman negihên hevdû rewşa Cezîrê pir xerab e. Eşkere vekirî gotin. Baş mamosta tevgera kurdî li Kurdistana Sûriyeyê ji bilî em em zanin ku gelek alî li wê derê hene. Tevgera kurdî divê çi bike? Tevgera kurdî berê me wek daxuyaniyê jî gotiye, tevgera kurdî divê civîna çêkin, li hevdû rûnênê, banga bişînin, ne bes yanî tevgera kurdî, Kurdistan bi xwe yanî banga min ji Kurdistanê divê Kurdistan jî bilive. Ev pêşmerge li wir çi dikin? Partiyê kurdî encûman li wir çi dikin? Karin êla diplomasî biherikin, karin miletê xwe li Ewropa û li dera derxînin kolana bisekinin, mesele pir mezin e. Mesela dinê heyî pir xeter e yanî ne bes derbasbûna Tirkiyeyê. Bêtirê yanî endamê Qesed, bêtirê endamê Qesed û û û kesê dinê Ereb in, bêtirê wan Ereb in. Ew li benda ey derfet ge çê bive tifinga xwe têxin sînga YPG'ê. Baş mamosta divê PYD çi bike? PYD da ku Rojhilatê Çemê Feratê, Kobanê û Cizîrê deverên Kurdî weke Efrînê nebin. Divê PYD çi bike? Me got ana dibê xweş pkk qut bike vegere himêza kurdî bibe kurdekî sûrî qerarê xweş Qendîlê nestîne ji Eyranê nestîne Şamê nestîne em dibê em bi xwe hazir in gava ge vê gavê bavêje em hazir in em ê her tiştî bikin qurbaniya welat ge welatê me tişt pê neyê ev çete derbas nebin lê ka ana wek min got Got, Li hêla wan e, tiştek ji wan nehatiye xwanîkirin. Amerîkî û Frensî ev du mehê wan ji wan dê bivin yek, ew suretê Abdallah Ocalan radikin. Û wan bi xwe gotiye, wan bi xwe gotiye dibê hûn li hevdu bikin. Û me jî ji wan got, yek ji wan van yanî ne şurût in, ne şurût in, ev heq e yanî yek ji van hepsiyê me bê berdan, xwe ji Qendîlê qut bikin, xwe ji Şamê qut bikin, xwe ji Tehranê qut bikin. Ji dêwla vî hawî gişî bikin, suretê Abdallah Ocalan bê bê serok jiyan nabe. Li ser sînor re dikin. Îro goristanê li li Kurdistana Sûrî goristanê şaristana meztir bûne. Hîn çi dixwazin? Ê mirin ketin tirba, ê dinê bi çola ketin. Baş e mamosta Kurdan bi giştî waneyek xwe, dersek xwe ji sînaryoya Efrînê rakirine? Na. Na, mexabin. Mesela Efrînê jî encûman şaştiya heya mezin. Ya ez ê dijî Tirka bisekinîya maya bi xurtî û ez ê ji Stenbolê biçe maya Kurdistanê ya jî ez ê pê re ba maya min ê bigota divê ez derbeyê Kurd derbas bim. Ne ev jî kir ne ev jî kir. Encûmanê ev jî şaştiya wê bû. Ne bi xurtî li pişta wê sekinî û pêşmerge derbas kirin ya Kurdê me yî Efrînê wan bi xwe dijî pkk kar banîne û ne dijî wê jî sekinîn. Helwestên cuda cuda hene. Em ê ji daxuyaniya mamoste Ferîd Sadûn dest pê bikin. Ew dibîne ku gefên Tirkiyê wê têkefin warê cîbicîkirinê de. An ku şer li rojhilatê Çemê Feratê wê dirust bibe. Da axaftina te ser vê yekê çi ye? Yanî me berê jî got yanî ev tişt pê nebe rast be lê wek ez dibînim xwaneyê PYD jî dixwaze Tirkî derbas bî yanî gava ge PYD Tirk dibêje heceta me evane hanê beşek ji pkk ne ew jî dibê rast e va Serokê Abdallah Ocalan em radikin. Lê mere karê yanî gava Kurd bi rastî encûman jî û PYD jî ji ber PYD hemha ti gavnê rast navêtine ji bo xatirê yekbûna Kurda, hevkirina Kurda, girtî bernedane, ew karê terorî li erdê hîn dest pê dike, zarokê biçûk direvîne, yanî em ê çawa nêzîkî wan bibin, em ê hev re kar bikin. Heta niha ew bi xwe dijminatiya Kurda dike yanî. Me tiştekî ge xidmeta Kurda tê de hebe me nedîtî kirine heya niha. Baş e mamoste, eger heye wek çawa Rûsya li Efrînê dest ji Kurdan dest destê xwe vekişand, Emêrka heman helwêstê li rojhilatê Çemê Feratê bîne ber çav. Erê gava ge ana ge Emêrka dibê ba me ew xistin lîsta terorê ew suretê Abdallah Ocalan re dikin. Yanî ew bi xwe Emêrkiya dixin ihracê. Temam. Em zanin ke Amerkî berî înyekê bi Qereyelan jî û Cemîl Bayeq rûniştine. Ciyê wan nas dikin li ku yanî. Amerîka bi xwe razîbûna Tirka dixwaze. Ev ey zanin. Lê ew bi xwe, ew bi xwe yanî pkk bi xwe Amerîka jî dil heracê. Baş mamoste wek niha jî me bi hevdu re guhdar kiriye. Beşar Emîn dibêje ku Amerîka. tu helwêstên xwe derbarê PKK'ê neguhertiye. Û heger bixwaze dikare di 24 demjimêran de ew her sê serkirdeyên Kurd, serkirdeyên PKK'ê bigire. Desteser bike. Ew zane li ku ne û li hevdû rûdinên û timî hevdû dibînin. Rast e xebera wî e. Agahî cem me hene berî înekê li hevdû rûniştine. Cemîl Bayik û Murad Qereyelan û kesnî Emêrkî li Qamişlo bi xwe. Ew daxuyaniyên duh hatine belavkirin. Baş e mebest jê çi bûn? Rast e ji bo razîbûnekê ji bo Tirkiyê? Ez wilo dibînim û ji bo mesela Tirkî razî bike û ana tiştî Tirka hebin. Lê wek ser got pkk hevalê xwe dixe heracê û suretê wî jî li ser sînor re dike. Baş e di vir de mamosta pirsek heye. Amerîka gelo dixwaze pkk ji PYD'ê li Kurdistana Sûriyê cuda bike û dem hatiye ku pkk ji PYD'ê cuda bike? E, dixwaze. E. Ew jî dixwazin, Ewropî jî dixwazin ji bo lihevbûnek çêbibe ew û enciman û Kurdnê yanî partiyên din ê ji Kurda ji bo nêzîkbûnek çêbibe wek tecrîba Kurdistana Iraqê lihevkirinek çêbibe di orta her du terefa de lê ew nakin yanî. Baş e, ew tê wextayê ku karê pkk li Kurdistanê bi dawî hat, Kurdistana Sûriyê. Ez jî wilo dibêjim. Belê. He. Baş e, axaftina te ya dawî çi ye derbarê pêşatayên dawiyê? Kesnê me di nav YPG'ê de û Qesedê di xortê me ji ber ev zariyê me ne, ne memela şehîda li Qendîlê heye wan çêdike. Kesê ereb di nav we de îro timinga xwe hazir dike di bo têxin sînga we. Bere hewe jo hev. Bi disa zariyê me ne yanî. Belê. Gelek spas bo mamosta Hisên Mişkînî endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo zanyariyên te.